Silav, ez Kurdolog bek. Îro dersa me li ser peyvên Kurdî ne. Em dest pê bikin. Cureyên ajalan, cureyên masiyan em dest pê bikin. Masî, marmasî, hespê, segmasî, fînmasî, pengûen, susmar, kûçikê avî. Qaqilekê avê, masî camberî, neheng, masî hespik, pişê masî, kevjal, serk masî, bizrê masî. Masî xîmav, req, an jî kûstî avê, masî merekeb, an jî masî bihebir. Di salekî de 12 meh an jî hîv hene. Em ê van fêr bibin. Kerem bikin em dest pê bikin. Rêbendan, reşemî, adar, avrêl, gulan, pûşber, tîrme, tebax, îlon, cotme, mijdar, berfembar. Em hatin li ser cureyên ajalan em dest pê bikin. Meymûn, hirç, hirçê belek, an jî panda. Em hatin li ser cureyên dewar e, an jî heywanên mezin ku tê gotin. Gamisk, an jî gayê berî, gamêş, ga, çêlek. Ga, conega, yê sê salî, paqola, yê yek salî, parona, çêlek, nagon, golik. Cureyên gamêşan, madek, berkele, sak. Em hatin malbata pisîkan em dest pê bikin hevalino. Şîp, şêr, piling, çîta, pisîk, heftiyar. Cureyên şêr, şêr, nêya, şêpal, meya, şîp, beyezayenda. Cureyên pisîkan, xone, nê, kitik, givir, werşeq. Cureyên heywanên berî em dest pê bikin. Fîl, biraz, hespê avî, kergedan, birazê avî, gêrexûr. Zayenda birazan, birazkovî, madek, mahû, kûdik. Em ê hînî heywanên biçûk bibin pez. Bizin, mîh, an jî meh, qangurû, canhêştir, hêştir, ahû, şivir, xezal. Zayenda hêştir, lok, nêya, nak, meya, torim. Cureyên mêşinan, biran, mîh, berxik, kaver, belendîr, hogeç, maz. Cureyên bizinan, nêrî, bizin, karik, karik, gîsk, tiştîr. Em ê cureyên kûçikan bielîmin em dest pê bikin. Gur, gurêx, kûçikê kovî, tajî, kûçik, rovî, wawik, keftar. Gur, an jî gurk, mê, dêlgûr. Kûçik, an jî sek, an jî sa, nêr, gembol, mê, dêlik, zaro, cewrik. Revdeyan kûçikan, revda, revdeya guran.
Curê di malbata keran de kam dest pê bikin. Kerbelek, hêştir, ker, hesp. Cureyên hesp: mehîn, nê, canî, zaro. Cureyên keran: ker, manker an jî maker, cehşik an jî canî ev jî zaro e. Hêştir an jî qantir, mêze, moçe û meya, zaro, finik. Revo, revoya hespan an jî bazdana hespan. Hejmarên Kurdî ji kerema xwe re kam dest pê bikin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh û deh. Yanzdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hîjdeh, nôzdeh û bîst. Bîst û yek, bîst û du, bîst û sê, bîst û çar, bîst û pênc, bîst û şeş, bîst û heft, bîst û heşt, bîst û neh, sî. Sî û yek, sî û du, sî û sê, sî û çar, sî û pênc, sî û şeş, sî û heft, sî û heşt, sî û neh, çil. Çil û yek, çil û du, çil û sê, çil û çar, çil û pênc, çil û şeş, çil û heft, çil û heşt, çil û neh, pêncî. Pêncî û yek, pêncî û du, pêncî û sê, pêncî û çar, pêncî û pênc, pêncî û şeş, pêncî û heft, pêncî û heşt, pêncî û neh û şêst. Şêst û yek, şêst û du, şêst û sê, şêst û çar, şêst û pênc, şêst û şeş, şêst û heft, şêst û heşt, şêst û neh, heftê. Heftê û yek, heftê û du, heftê û sê, heftê û çar, heftê û pênc, heftê û şeş, heftê û heft, heftê û heşt, heftê û neh û heştê. Heştê û yek, heştê û du, heştê û sê, heştê û çar, heştê û pênc, heştê û şeş, heştê û heft, heştê û heşt, heştê û neh û not. Not û yek, not û du, not û sê, not û çar, not û pênc, not û şeş, not û heft, not û heşt, not û neh, sed. Sed, deh, bîst, seh, çil, pêncî, şêst, heftê, heştê, not. Sed, dused, sêsed, çarsed, pêncsed, şeşsed, heftsed, heştsed, nehsed, hezar. Hezar û nehsed û not. 2019